Nexweşî hene. Gelek caran xelk telefonî me dikin. Ne gelek caran, rojane xelk telefon dikin. Tu hûn zanin yanî nêzîkî 260, 265 hezar Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê ne. Gelek ji wan problemên wan yên tenduristî hene. Em berê wan didin ku derê? Berê wan didin UN ji ber ku ew koçberên ku li vê derê ne barê ser milî Neteweyên Yekbûyî UN in. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî, Hikûmeta Kurdistanê, nexweşxaneyên vê derê alîkariya wan dikin. Lê ev alîkariya ku ji bo wan tê pêşkêşkirin têra wan nake. Pêwîst e UN xwedî li wan derkeve. UN mesrefê wan yê emeliyatê hebe, derman hebe, çi hebe UN bide wan. Lê gelek caran UN bi vê wezîfeya xwe ranabe. Min ev pirs ji berpirsê bilind yê Komîseriya Bilind ya Koçberan ya Neteweyên Yekbûyî jî kiriye. Min ev pirs jê kiriye. Pêwîst e hûn xwedî li koçberan derkevin. Ji ber ku hûn di fermiyetê de, di resmiyetê de hûn berpirsyarê van kesan in yanî UNHCR. Ehmed Mihemed Seîd Abdullah yek ji wan koçberan e, hem ew nexweş e hem jî keça wî ya bi navê Yana her du jî nexweş in. Nexweşiyên wan jî nexweşiyên giran in. Pereyên wan tune ne ku biçin li ser doktoran xwe derman bikin. Malbata Ehmed Seîd bi xwe li Silêmaniyê dimînin. Koçber in, xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne. Ji me xwest ku em raportekê li ser wan çêkin belkî Hinek aliyên, hinek dezgehên navdewletî bikaribin xwe bi awayekî lezgîn bigihînin wan ji ber ku dibêjin pereyên wan tune ne ew derman jî bikirin. Navê min Ehmed Mihemed Seîd Abdullah ye. Xelkê Rojavê Rojavê Kurdistanê Sûriya me. Xelkê Dêrkim. 2011 hatime lêra. Jin êna me. Du minal min heye. Minalekî min nexweş e, xwe nexweş im. Nexweşekê min minalekê min şele dimexî heye. El bav li katê haletê wîlada şele dimexî hebû. Ev bim welê doktorakan, doktorakan me min alê bê bê kampê barîka. Em bim kampê barîka. Kevê barîka mecal nadide be min. Balê rahatin gel minal, yarîkirdin gel minal. Xwe dizanî kolanekanî xwe men hîç milalekî nîya. Em bin bo senterê minal, em ê çarbax. Be minalê bibo kempeke nabê fêrê soranî bibê, bê fêrê kurmancî bibê. Nexweşekê min 2020 bû. Serxweşekî çeqol min da. Nezîfê sî dirust bû, nezîfê meîde dirust bû. Hewt santên çeqoke çûbû nawa. 18 santên teqiyandiwa. Xwênê meyîm heye. Em xwênê meyiyan tenge nefes me bim. Pêwîstîm bi hewkarî heye, pêwîstîm bi îlac bo kiçekê min çareser bikibê. Bo kiçekê min kempî barîke pêwîst e. Yan birine bo derewa îlacî fîzya pêwîst e, rahatin pêwîst e, zakîrey nîya. Minalparêz hatibe bo lay min fehsî kurdiwa lê zakirê minalekê xwe diniya. Ez çima bo UN UN bi minalê hîç netwen bo kiçeke bikin. Min pêwîstî bi emeliyata min xwêne me yê derkim ser siyakan im. Layekî siyê wişk kirdo îşa em pê ya. Îşa hek û du sê û çar hemû pê ya. Layekî wişk bû xwêne me yeke wa lê kirdo ku netwen me henese bidim. Sing Miletekê min sing e. Netwanim tiştê qorserî kirim, netwanim îş kirim, netwanim me pê we mînim. Pêwîstî bi hevkarî ye. Aya hikûmetê Kurdistan bê, aya xêrxwaz bê, aya dewlemend bê. Min bi kirê kirê 175 zara dim. Awa, muldeye, kehrebeya. Rojanekî min 15 hezar e, bejî çi yekê. Wala dawakariya min du şit e. Çareserê xwe bikirê, çareserê kiçekê min bikirê. Yani em heta key li mezara bim. Bi qadir me netwanim birim.